Şederekî taybet ragihand godanûstandin di navbera Rûsya û Tirkiye û Amerîka ji bo çarenivîsa bajarên Kurdî li Kurdistana Sûriyê tên kirin. Di nav wan de bajarê Efrînê jî. Li gorî gomalpera Bas News li ser zarê şederekî taybet belav kiriye, got bajarên Kurdistana Sûriyê vegeriyane bazarên siyaseta navdewletî û diyar kir, got eger heye got Efrîn vegere bin destê rejîma Sûriyê bi rêkeftineke Tirkî-Rûsî. Heman ji derî diyar kir got çekdarên PYDyên ku xwe li Kurdistana Sûriyê ferz kirine, agadarin ji vê rêkeftinê û li ser ragihandina xwe ji xelkê re diyar dikin got ew ê bajarê Efrînê azad bikin. Lê wî ji derî diyar kir got çarenivîsa Efrîn girêdayê başûrê Sûriyê ve û rola Îranê têde, ji ber ku Îran ji başûrê Sûriyê dernakeve eger Tirkiye xwe ji bakurê Sûriyê nekişîne. Lewma divê Tirkiye were razîkirin biriya kişandina PYD bi aliyê Rojhilatê Feratê û radestkirina sînor bi giştî ji bo Tirkiye. Herwiha tê pêşbînîkirin got wê Tirkiye 15 xalên çavderiyê bi kûrbûna 15 kîlometran bi dirêjehiya sînorê Sûriyê ava bike. Herwiha wê çekdarên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ji Kurdistana Sûriyê derxîne û balkişand ser wêyekê got Amerîka û Rûsya di heyema 16 heyvên bê de wê li ser birêveberina Sûriyê ji aliyê Rûsyayê ve erê bike, beramberî parastina berjewendiyên Amerîkî li cihindin. Bas News herwiha eşkere kir got rêveberiya xwecehî wê li Rojhilatê Feratê were cîbecî kirin û wê ala rejîma Sûriyê were bilind kirin li gorî destûra 2012 ve got rêveberiya xwecehî ne merkezî li Sûriyê pesend kiriye. Beriya niha ji derekî nêzîkî çekdarên PYD ragihand bû got rêkeftineke di navbera rejîm û PYD de tê amadekirin û egera vegera dezgehên hikûmî Sûrî ji bo bajarên Kurdî pir bûye. Heman ji derî te kes kir got hindek dezgehên hikûmî vegeriyane serkar, mîna bendava Tabqa û Encûmena Reqaya Sivîl û te kes kir got li demeke nêzik de wê dezgehên sivîliyên taybet bi karûbarên sivîlan wê vegerin deverên Kurdî. Ev yekdê di demekê de got welatiyên Kurdistana Sûriyê di metirsiyê de ne, got bajarên wan werin radestkirin ji bo rejîma Sûriyê bê ku mafê Kurdan were parastin.